Nûnerên partiyên siyasî û çalakvan û siyasetmedarn Kurdistana Sûriyê ku li Herêma Kurdistanê dimînin, piştevaniya xwe ji xwenîşandanên Îranê re didin diyarkirin. Wan xwenîşandanan vedigerînin sedema sitemkarî û piştguhkirin û siyasetên şaş yên hikûmeta Îranê. Ev tiştê ku li Îranê rû dide, ev xwepêşandana, evana redfi'lekî tebîî ne li ser rejîmekî bi şêweyekî dîktetorî ji sala 1979 û heta roja îro Îran dagîr kirî, xelkê Îranê dagîr kirî, ne tenê wa, Rojhilata hez dike Rojhilata Navîn hemû dagîr bike, te dî êrişî Kerkûkê kir, li Yemenê li Hûsiya çi dike, li Hemasê çi dike, Hizbullah Sûriya çi kir, rejîma Îranê yanî êdî bes e, rejîma Îranê eger neyê rûxandin wê gelek kêşe ji Rojhilata Navîn re çêbike. Ev serhildan û pêşindanê li dijî rejîma sitemkar û terorist li Îranê, em piştgiriya miletê Îranê û bi taybet miletê Kurd dikin. Ji bo jiyaneke azad û demokrat û şerefmendane pêwîstiya rûxandina evê rejîma diktator heye. Û destêwerdanê wê ne tenê li hundirê Îranê miletê wê bi zehmetîk, zordestîkê derbas dibe. Di baweriya min de Rojhilata Navûrast, Rojhilata Navîn bi giştî bi sebebê destêwerdana rejîma Îranê û piştgiriya wê ji komê çete û rêxistinê terorist ne di aramî û ne di rehetîkê derbas dibe. Ev roj dor hatiye li ser rûxandina rejîma li Îranê. Wala em xwe Kurd dixwazin Îran xwe ji pev bikeve bi carkê de. Lê em destê Îranê di her dewletê çêbû di xerabiyê de. Wek insanek xerabiyê dike Xwedê Teala xerabiyê jê re bîne. Wala em dixwazin xerab û miletê Îran hemû bi Kurd ve bi Erebê wê ve bi her qewmiyatê ve bi ser keve. Ev mesela tişta ku îro li Îranê dibe hemû miletê Îranê bi hemû neteweyê xwe ve bi Kurd, Biloc, Azerî, Ereb, Farisî hemû xelkek xelkek jar bûye doza mafê xwe dike ye wekû ji hemû aliya ve ji aliyê ji aliyê jiyanê ve ji aliyê siyasî ve hinekî huriyet çê bê ji xelkê re xelk doza huriyeta xwe dike azadiya xwe dike ye û ji nîzam jî tê xwestin wekû sîlah bi kar neynê. Bi rehekê riyadî doza xelkê pêk bêne ye û çi miletê hey wexta ku tengavî lê çêbê siyasî yan îqtîsadî yen ew milet dirabê ser xwe doza heqê xwe dike ye û miletekî aştiyane heta niha doza heqê xwe dike ye. Tê xwestin guhdan li mileta bê kirin û hiqûqê mileta pêk bê ye. Û yek jê miletê Kurd e yanî. Miletê Kurd mehrûm e ji her tiştê xwe li Îranê. Azerî wiha, Ereb wilo, Biloc wilo yanî gelek milet hene, netewe hene di Îranê de tiştek dest wa nîne yanî. Û bêhtir jî ber û bi alê medeniyetê de nîzam herê. Ew mesela Weliyul Feqîh Meseleke şimûlî ye. Ew tişta şimûlî di Rojhilata Navîn de gelekî tehdariyê dide mileta. Ve ew wext derbas bûye wextê ku xelkek bê bi fehmekî şimûlî dest deyne ser mileta û her tiştî rijêmeke xwe bike ye. Her kesek doza heqê xwe dike ye û tiştekî pîroz e. Miletê Îranê îro rabûyî ser xwe ji ber zilm û zoriya ku bi dehê sala lê hatiye ji birçîbûnê, ji feqîrîbûnê, ji tehdeya ku wek rejîma Îranê tê xuyanîkirin û ji hemû kesê re diyar e ino rejîmek diktatorî heta niha hîn li darxistin li cem wan heye yekî ku ne wek raya wî bê jî wî bi dar ve dike. Ji xwe em wek miletê Kurd çi enzîmê ê dadger ji miletê Kurd re te'delê bê ya bê hilûşandin êm ez em wek wek Kurd qezencê jê dibînin. Xaseten Îranê îro ro mînin destê wê di heme destdirêjiyê di hemû menatiqê Kurdî dike. Di di rejîma Sûrî heta niha alîkarî pêr kir heta niha di qema di qem û wêrankirina Sûrî bi tevayî û miletê Kurd tê de destdirêjî di hundirê Iraqê dikir, tehde gelekî li Herêma Kurdistanê dikir. Em em bi hêvî ne ku ev şoreşa wan bi ser keve û ku ev rejîma pîs hilweşe. Ême em weke Encûmena Niştimaniya Kurdî û weke çavdêrek siyasî ez dibînim tiştekî gelekî baş e û kargêriya wê ne ser mentiqê bi tevayî û ser qediya Kurdî jî. bi erênî bê û kêfa me jê re tê, hêviya me bi serkeftinê û bi lez miletê Îranê bi tevayî ser bikeve ji vê desthilata xerab û qirêj û destwerdanê di hemû dewletê û qediya kurdî de bi selbî dike, em dixwazin zû ji vê desthilatê xelas bibin a Îranê. Em kêfxweşiya xwe dile xuya kirin. Nerîna me wek Encûmena Niştimanî Kurdî ev nîzama melalî li Îranê gelek zulm û zor bi dehê sala li miletê me yê Kurd li Kurdistana Rojhilat gelek zor û zulm û zor pê kirin. Ji xeynî werê gelek tehde li hawîrdor xwe jî wek Kurdistana Başûr, wek dewletê Ereba, wek li Sûriye bi taybet Sûrî jî gelek wek dibê destê xwe li Sûrî dirêj kir û gelek tiştê nebaş.